Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam, anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayeta bîsta. Ka Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Di behsa ku yek zilamek jina xwe berdê, ew zêrê ku di ber mehrê de dabûnê de jê bistênê gunehekî mezin e û zulmeke mezin e behsa wê dike û ka kîjan pîrek Heram e ku miho bare bizewicê, miho li wan xwe mehr bike, wê behsa wa bike. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in aradtum Gelî zilama heger hûn bixwazin, heger we xwest îstibdale zewcin mekane zewcin, hûn bê em ê jinekê berdin û ji dêla wê yeke din ji xwe re bênin. Wa ateytum ihdahunna qintaran û we dabê yekê ji wa jinê xwe malekî zehf jî we di ber mehra wê de dabiyê de fela ta'xuzu minhu şeyen ti tiştî jê negirin. Yanî ew jina ku tê berdê te berdabê malekî çiqas zehf jî te dabiyê de Di ber mehrê de ew malê ku te dayî de tu nikarî tiştikî hindik jî jê bistênî. Hemû jê re ye. Jina ku hate mehrkirin li hê ku zilam têkilî cinsî pê re nekiriye û wê jina xwe berdê nîvê wî malî, nîvê wa zêra ji keçikê re ye, nîvê ji kurik re ye. Lê ku anî malê û bi jin û mêr bi tenê man, bûk û zava bi tenê man û jina xwe berdê ew mal bi timamî ji jinikê re dikeve. Fela te'xuzu minhu şey'en ti tiştî jê negirin. Ete'xuzunehu buhtanen ma çawa bi zulmîtî hûn ê wî malê pîrekê dest dêne serê. We îsmen mubîna û gunehekî eşkere ya. Yanî wilo nekin. We keyfe te'xuzunehu hûn ê çawa vî malî bigirin ji pîrekê bistênin yaw çawa hûn ê bişê bistênin hal û hal weqed afza ba'dukum îla ba'zin hin ji we Nêzîkî hineka bûne yanî jin û mêr têkiliya cinsî pevre kir. Ê wextê ku jin û mêr têkiliya cinsî pevre kir, ew êdî mecbûr dimêne ku wî wa zêra bi timamî wî malî bide jinikê, teslîmî wê bike. Ê de êdî niha di nav welatê me de gelek însan ji Allah Teala natirsin. Jina ku ev salekê jî, du sala jî, sê sala jî li cem maye, wê jina xwe diberdê û wa zêrê ku dane jinikê hemû jê distênî. Ev heram e, guneh e. Ku jin û mêr saetekê jî li cem hevdu mabin, bi tenê bûk û zava bi tenê mabin û ew beyazê jina xwe berdim, ew zêr bi timamî jinikê re dikevin. Tu jê bistênê zulm e û gunehekî eşkere ye. Wa axazna minkum mîsaqen xelîza û wa pîreka ahd û peymaneke giran ji we standibû. Got çi bû? Ew tişta ku Allah Teala pê emir kirî yan hûn ê bi qencî wa jinan ba xwe bidine sekinandin yan hûn ê bi xweşikatî wa berdin. Çilo bi xweşikatî tê wa berdê yanî got te berda wa zêrê pîrekê bi timamî dibê got teslîmî wê bikî. Tu ra jê qirşikî jî dendikê jî jê. Gramek jî milîmek zêr tu bi zorê jê bistênî bê dilê wê bê heram e guneh e. Wela tenkîhû li xwe nîkah nekin, nezewicin. Bi kê re nezewicin? Ma nekeha abaukum minen nîsaî. Pîrekê ku bavê we li xwe mehr kiribê, yanî bavê te pîrekek li xwe mehr kiribê, tu nema karê bi wê pîrekê re bizewicê. Bavê te bimirê yan bavê te wê pîreka xwe berdê, yanî bi jin bava xwe re tu nikarê bizewicê. Yanî ku bavê te pîrekek li xwe nîkah kir, welew bavê te têkiliya cinsî pê re nekiribê jî û ew jinik berda, tu nema karê herê bi wê jinikê re bizewicî. Hema ku nîkah bû. Îlla ma qed selef, îlla tiştê ku berê di dewra cehaletê de wek kirî, ew Allah Teala efû kir. Lê ji niha û şûn de çênabe ku hûn jinbava xwe nîkah bikin li xwe. Ew jinbava te ku hema li bavê te hate nîkahkirin, bavê te welew dest nedabiyê de jî, deqekê jî li cem bavê te mabê, di bin nîkaha wî de, got bavê te ew jina xwe berda, tu nema karê herê bi wê jin bavê re bizewicî. Heram e, guneh e. Innehu kana fahîşeten, muheqeq ev tiştekî zehf fehş e, we sa'a sebîlen, ev tiştekî qebîh. Tiştekî qirêj ya, tiştekî genî, tiştekî çepel û rêka wesa sebîlen û rêka pîs e. Yanî goy zilamek herê jin bava xwe li xwe nîkah bike tiştekî fehş û çepel, genî û qirêj û çepel ya û rêka pîs e. Hurrimet aleykum ummahatukum Dayikê we li we heram bûne. Allah Teala dayikê we li we heram kirine. Yanî ana di vê ayetê de wê Allah Teala ji me re bêje ka kîjan pîrek heram e ku miho bi ware bizewicê. Ê ku heram in wê ji me re bêje ji xeynî va hemûyî dî helal in. Yek, ê heram kîjan in? Ummahatukum, dayikê we li we heram bûne. Wa benatukum, êdî ku me got dayikê we, êdî pîrik jî, pîrkê wî jî. Çi pîrka wî ye ji dayî ji alî dê ve bê, çi pîrka wî ji alî bavê ve bê, ferq nake. Wa benatukum û qîzê we jî keçê we jî li we heram in. Êdî çi qîzê te bin, çi qîzê zarwê te bin, qîzê kurê te, qîzê keçê te ferq nake. Wa exewatukum û xwehê we jî li we heram in. Çi xweha te ji dê û bav bê, çi xweha te ya ji bavê bê, çi xweha te ya ji dê tenê bê ferq nake. Hema ku bû xweha te, xweha te ya ji dê û bav, yan xweha te ya ji bavê, yan xweha te ya ji dê xweh heram in. Wa emmatukum û metikê we li we heram in. Metik. Çi metka te ya ji bavê bê, çi metka te ya heqîqî, çi metka bavê te bê, çi metka dayika te bê ferq nake. Xwehê bavê te. Erê. Û xwehê kalê te. Yanî metka bavê te. Wa xalatukum û xaltîkê we li we heram in. Yanî xwehê dayikê we û xwehê pîrkê we. Yanî xaltîka te û xaltîka diya te li te heram a. Wa benatul exî keçê birayê mihov yanî birazîka me. Êdî ew birayê te çi ji dê û bav bê, ew birayê te çi ji bavê bê, ew birayê te çi ji dê bê, qîza wî, keça wî li te heram a. Wa benatul uxtî Qîzê xweha te, qîzê xwe yanî xwarzî, xwarzîka te. Çi xweha te ya ji dê û bav bê, çi ji bavê bê, çi ji dayikê bê heram a. Û îdî zarwê wan jî. Ane gava birazîka te li te heram bê, keça birazîka te jî li te heram a. Gava xwarzêka te li te heram bê, keça xwarzîka te jî li te heram a. Wa ummahatukum allati û ewan dayikê wê ku arda'nekum dayikê wê ku şîr dane we. Yanî pîrekeke ku şîr bidê te ew jî dayika te ya şîr a li te heram a. Û diya wê pîreka ku şîr daye te dibê pîrka te. Wa axawatukum min ar-razaati û xwehê wê jî şîr yanî xweha te ya ji şîr jî ew jî li te heram a. Guhana ku te şîrê pîrekekê te xwar qîzê wê pîrekê hemû dibine xwişkê te. Go keçê wê pîrekê jî hebin ew her keç êş te meztir êş te biçûktir ferq nake hemû dibine xwehê te. Tu nikarî bi keçê wê malê re bizewicî. Tu nikarî bi xaltîkê wê malê re bizewicî. Tu nikarî bi metkê wê malê re bizewicî. Tu nikarî bi xwarzîk û birazîkê wê malê re bizewicî. Yanî tu jî bûyî zarwê wê malê. Tu ji wê malê nema karî bizewicî. Fêmû gelî temaşevanan. Êdî di nava milet de tiştekî hal û xelet heye. Dibê gote şîrê pîrekekê xwar wê wextî kîjan keça wê Bi te re şîr xwarî dibê tu ew tenê hûn dibine xwe û birayê hev, ew tenê li te nayê zew mehrkirin, ev ya xelet a. Na! Gote şîrê pîrekekê te xwar, pîreka cîrana te, te şîrê wê xwaribê, ew pîreka cîrana te bû diya te. Keçê wê êş te meztir, êş te biçûktir, keçê wê jî hebê, hemû dibine xwehê te. Ya tu jî bûyî kurekî wê malê. Heger keçikê şîrê wê pîrekê xwaribê, ew keçik bi kurê wê malê re nema karê bizewicê. Çi kurê ji wê meztir, çi kurê ji wê biçûktir. Yanî bû qîza wê malê. Qîza wê malê bê bi kê re nikarê bizewicê, tu jî nikarê bi wan re bizewicê û xilas. Wa ummahatu nisaikum Wa ummahatu nisaikum û dayikê jinê we yanî xeswa te dayikê jinê we yanî xeswê we li we heram in. Yanî ku zilamek jina xwe berdê jî heta qiyametê heta hetayê bi xeswa xwe re nema karê bizewicê xeswa wî li wî heram dibê. Wa rabaibukum allati fi hucurikum min nisaikum Ewan keçheliyê we ku di mala we de ne ji pîrekê we allati dexeltum bihinne ew pîrekê ku we bi wan re têkiliya cinsî kirî. Yanî pîrekek Mêrê wê berdaya, qîzeke wê heya, pîrekek û keça xwe. Mêrê wê miriya yan mêrê wê wê berdaya. Pîreke jinbî ya tevlî keça xwe ya. Te herê bi diya wê re tu bizewicê û te têkiliya cinsî te bi dayika wê re kiribê û êdî nema tu bi wê keça wê re karê bizewicê. Lê fe in lem tekûnû dexeltum bîhinna lê heger we bi diya wê re we têkiliya cinsî nekiribê fela cunahe aleykum hingî guneh nîne ku tu bi keça wê re bizewicî. Yanî dayikek û keça xwe ne. Tamam dayikek û keça xwe ye. Te çû te dê li xwe mehr kir. Te diya wê te li xwe mehr kir tu pê re zewicî. Lê hê te dest nedayê da. Hê te têkiliya cinsî bi dê re nekiriya te rabû dêya wê te berda. Êna xwe tu karê herê bi keça wê re bizewicî. Keça wê li te helal e. Lê got te têkiliya cinsî te bi dê re kir û tu pey re tu bê ez ê wê dê berdim, ez ê wê jinê berdim, ez ê çim bi keça wê re bizewicim heram e, çênabe. Ev derhate fêmê gelî temaşevanan. Mesela got bavê te jinekê li xwe mehr bike, heme got mehr kir. Welo bavê te têkiliya cinsî bi wê jinikê re nekiribê jî, tu nemayî dî karê bi wê jin bava xwe re bizewicî. Xilas, haram e. Lê got te jinek li xwe mehr kir û hê te têkiliya cinsî pê re nekiriye û keça wê, keça wê jî heye ji mêrekî dî. Te li xwe mehr kir ew jinik lê te têkiliya cinsî pê re nekiriye û te raba ew jinik berda û keça wê hebê dikarê bixwazê dikarê bi keça wê re bizewicê. Lê got te bi diya wê re têkiliya cinsî kiribê xilas îdî. Ew keç êdî dibê keç heliya te tu nema karê pê re bizewicê. Wa helailu ebnaikum û jinê kurê we jinê kurê we jî li we heram in. Kîjan kurê we? Ellezîne min aslabîkum kurê ku ji pişta we bê. Yanî kurê te yê ku ji tovê te bê, ji pişta te bê. Jina wî dibê bûka te li te heram a. Lê ku ew kurê te ne kurê te yê heqîqî ye wilo te xwedîtî lê kiriya tu dibê wela kurê min e yaw ne bi kurê te piştî ku ne ji pişta te bê ne ji tovê te bê ne ji ava te bê ew nabê kurê te. Ev jî heram e. Mezene kî heram a? Allah Teala ji me re dibêje. Wê kî qerarê bidê bê ma kîjan zilam li kîjan pîrekê heram a, kîjan pîrek li kîjan zilamî heram a? Wê kî ji me re bêje? Kî wê vê qerarê bidê? Helbet Allah Rabbê alemê wê qerarê bidê. Helalkirin û heramkirin yanî serbestkirina tiştna û yasaq û qedexekirina tiştna ne di destê ti kesî de îllallah ji Allah tenê re ye. Heqê ti însanekî nîna ku li cem xwe bêjê filan tişt helal a yanî serbest a yan filan tişt heram a yanî qedexe û yasaq a. Ev yetkî, ev heq ji ti kesî re nîne îllallah ji Allah tenê re ye. Yaw li ser erda Allah Teala, di dinyaya Allah Teala de kî wê qerara bidê? Kî wê qerara bidê? Emir û fermana bike, yasaq û serbesta deynê. Helbet Allah Teala wê tişna yasaq bike, tişna serbest bike. Serok û mezin û partî û dewletê dinyayê heq û yetkiya wan nîne. Got tiştê ku Allah Teala helal û serbest kiribin ew rabin yasaq û qedexe bikin û tişta ku Allah Teala yasaq û qedexe kiribin heqê wan nîne ku êdî ew serbest bikin. Çênabê. Înil hukmu illa lillah. Hakimiyet yanî qerardahin, qanûnçêkirin ne ji ti kesî rê ya illallah ji Allah tenê rê ya. Wela yuşrîku fî hukmîhî eheden Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de, di qanûnçêkirinê de, di hakimiyetê de nake şirîkê xwe. Ela lehul xelqu wel emru hişyar bin. Çêkirin jî ji Allah tenê re ya. Ti kes di xulqiyetê di xel di çêkirinê de bê çawa şirîkatî bi Allah Teala re nekirine Allah kes nekiriye şirîkê xwe negotiye werne arî min xulqiyetê bikin. Eynî wilo di emirkirin û fermankirinê de jî Allah Teala kesî nake şirîkê xwe. Xilas yanî êdî divê ku ev tişt were fêhmê gelî temaşevanan. Û ev jî heram e. Wa en tecme'u beynel uxteynî ku hûn du xwişka, du xweha hûn bi hev re hûn têxine bin nîkaha xwe de ev jî heram e. Yanî çênabê ku zilamek bi du xweha re eynî wextî de ware bizewicê. Çênabê. Du xweh bi hev re di bin nîkaha yek zilamî de çênabê. Lê xweha Mesela wê mir, jina te mir yan te jina xwe berda, tu karê herê bi xweha wê re bizewicî. Mesela ne bi hev re. Te ew ji nîkaha xwe derxist, êdî tu herê bi xweha wê re bizewicî çêdibê. Û. Jinek û xaltîka xwe jî pevre nayêne nîkaha zilamekî. Yanî jina te jina te ya. Tu bê ez ê çim xaltîka wê jî ênim pê re bizewicim çênabî. Û metika wê jî, jinek û xaltîka xwe, jinek û metika xwe, jinek û xwarzîka xwe, jinek û birazîka xwe, jinek û xweha xwe çênabê tu wa pevre bizewicî. Fêhmû? Îlla ma qed selefa, îlla tiştê ku berê we dewra cehaletê de tiştê bi hûrî ku we kiribê, ew Allah Teala guneh ji wê ser we bir. Lê ji niha û şûn de divê ku we nekin. Înnallaha kane gafûran rehîma, muheqeq Allah Teala î Gafûr e, ji va tiştê berê re Allah Teala efû dike û rehîm e û rehma wî li we heye. Tu çi zanê ku ku Hezretî Yaqûb bi du xwişka re zewiciye? Zewicî jî bê tu çi zanê û ne zewicî jî bê tu çi zanê? Yekî wilo nivîsandiye. Yanî Allah Teala di Quranê de negotiye. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsê xwe de negotiye. Tu çawa zanê? Yanî zewicî jî bê û ne zewicî jî bê tu çi zanê? Welo bila wilo bê. Welo wilo jî bê tu nizanê ku wilo ya û ku ne zewicî jî bê tu nizanê ku ne wilo ye. Ha welew kî zewicî jî bê. Welew kî jî zewicî bê. Ew di şerîeta wî pêxemberî de belkî Allah Teala helal kiriye. Lê ana di şerîeta dawî ya Muhammed aleyhîsselatu weselam de Allah Teala heram kiriye. Her pêxemberekî şerîeta wan ne weka ya yê dinê bû. Allah Teala tiştine ku ji wî re helal kiribû di şerîeta yê dî de yasax kiribû. Tiştine ku di yê şerîeta wî de yasax bû di ya dî de serbest bû yanî ev ya dibe ku tiştê wilo çêbê. Êdî mana wê ne ew e ku êdî tiştekî ku di şerîeta wa ummetê beriya me de helal bê em jî karin bikin. Na. Mesela di şerîeta vayê berê de malê xenîmê heram bû nikarîbûn bixwin. Gava Misliman çûbane bi kafira re herb kiribana, di zemanê Îsa pêxember, zemanê Mûsa pêxember de, di zemanê Suleyman, Dawûd pêxember de, wextê ku Misliman çûbane herba kafira, ew malê xenîmê ku ji kafira distandin, nikarîbûn bixwin. Ew mal hemû li deverekê, li meydanekê kom dikirin, ji Allah Teala re qurban dikirin. Agirek ji azmana dihat, ew mal dixwar, dişewitand. Go şewtan mena elemetê go qebûl bûbû. Go ne şewtan mena elemetê go xayintîkek, dizîkek, xapandinek tê de heye. Digo heta hûn wî tiştê go we dizî û newênin, nedêne nav wî malî de, Allah Teala ji we qebûl nake. Di şerîeta wa pêxembera de malê xenîmê heram bû, lê Allah Teala du meta ji umeta Muhammed re aleyhîsselatu weselam helal kir. Îro Misliman bi kafira re herbê bikin, ew wî malê xenîmê ku ji wa bistênin, helal e ji wa re ku bixwin, li me helal e. Yanî şerîeta her pêxemberî ne wek hev e yanî. Di va umetê berê de zekat ji çara yek bû, ji siya yek bû baş nayê bîra min. Lê Allah Teala ji umeta Muhammed re aleyhîsselatu weselam kire ji çilî yek. Zekata pez ji çilî yek a. Zekata genim ji deha yek a. Zikata pera ji çilî yek a. Lê ya va umetê berê yan siya yek bû yan ji çara yek bû. Ê me heta nebê 40 em nadin ji çilî yek em ê bidin. Yanî şerîeta her pêxemberî ne weke hev a. Û ev jî heram a. Welmuhsanatu minennîsaî Ewan pîrekê zewcandî pîrekê bi mêr ew jî li we heram in. Ew pîrekeke bi mêr bê. Çê nabê got te herê pê re xeber bidê tu bê ez ê pê re bizewicim wela em dil ketine hev keyfa me jev re tê. Çê nabê heram e ya. Mezem bi va qanûnê beşerî di va televîzyona de di va dîzî filîmiya de hengî wilo filîma çê dikin çê dikin. Ya jina bi mêra dil dikeve zilamekî dî, zilamekî dî bela xwe lê dê û dil dikevine hev û ew jina bi mêr dev ji mêrê xwe diqerê, dev ji zarwê xwe diqerê û diçê pey zilamekî dî dikevê. Ya û ev tiştê henê heta niha di nav me de kêm kêm bû. Ji 1001 ya diqewimî ya nediqewimî. Di welatekî de tiştekî wilo yanî ji 100 salî carekê ya diqewimî ya nediqewimî. Lê niha bi va televîzyona, bi va dîzî fîlmî ya û bi va qanûnê beşerî rê li ber vî tiştî vekirina. Tê mêzênê ku hero jina bi mêr ji ber ku di mala xwe de nasekinê bi va telefona bi zilama re dibînin û diçê ser şixul ew pîreka bi mêr e li deverekê dişixulê. Cem patronê xwe di şirketekê de, di fabrîqekê de, li yazîxanekê dişixulê, li tekstîlekê, li deverekê dişixulê, ê bi zilama re hengî radibin û rûdinin û radibin û rûdinin, ew zilam û ew jina bi mêr bi hevdu re pîsîtiyê dikin û hê dibin nîkaha wî de û wê direvênin û pey hevdu dikevin. Yaw çênabê heram e viya. Welew îro mêrê wê wê berdê jî bi dest xwe re nikarê herê mêrekî bikê. Divê ku sê heyz û sê paqijiyê xwe bibînê heta ku mêrekî xwe bikê. Heta eddê xwe xilas nekê nikarê herê mêrekî bikê. Naxwe pîrekê zewcandî jî li we heram in. Illa ma meleket eymanukum illa wan cariyê we Mesela di herbê de bi kafira re me herb kir, ew jin malê xenîmê ewa ku hatiye esîrkirin, ewanê ku hatine esîrkirin welo mêrê wa hebê jî hûn karin bi wan re bizewicin. Malê xenîmê ew pîreka ku di herbê de hate esîrkirin mêrê wê hebê jî bû malê xenîmê. Piştî ku bêrî bû, me zanîbû ku êdî rehîma wê, malzaroka wê vala ye, zarok tê de nînin, êdî helal e, dikarê pê re bizewicê. Kitaballahi aleykum Ev ferzeke Allah Teala ye li ser we. Ev Allah Teala wilo nivîsandiye. Evane hemû heram in. Lê we uhille lekum ma wera zalikum lê ji xeynî van hemû li we helal in. Yanî ê pîrekê heram. Kîjan pîrek nîkaha wê heram e me got. Ji xeynî va pîreka hemû helal in. En tebtegû bi emwalikum hûn bi malê xwe. Talebe bikin, pîrekna ware bizewicin, muhsinîne bi zewacî, xeyre musafihîne ne bi zinakarî. Ji xeynî va pîreka, tu bi çi pîreka dî re bixwazê bizewica, lê bi zewicandin, bi nîkaha dînî, ne bi zinakarî. Femestemte'tum bîhî minhunne kesê ku hûn bi vê malî yanî tu mal bidiyê de sîdaq yanî mehra wê zêrê ku dixwazê tu bidiyê de ji va pîreka featûhunne ucûrehunne ucreta wa bidine wan femestemte'tum bîhî Ew ê ku hûn bi wa re bixwazin keyfê bikin ji va pîrekan û cireta wan bidine wan. Ferîzeten ev ya ferz e ku hûn wê mehra wan wa zêrê ku dixwazin ferz e ku hûn bidine wan. Wela cunaha aleykum û tu guneh li ser we nîne fîma terazeytum bîhî. Ew tişta ku êdî hûn bi xwe qerarê bidin Min ba'dil ferîzetî, piştî miqdarê ferz, mesela jinikê gotiye deh bazin. Ya ferz deh bazin e, deh bazin xwestina. Piştî wî deh bazinî ra jinik bêje bê wela heyra min deh xwestibûn lê ka hefta bide min. Ez siya tê dibûrim. Ê mala wê ava. Ha hûn wilo bikin tu guneh nîna. Innallaha kana alîmen hekîmen. Allah Teala bi hemû tiştî zanê û Allah Teala xwedî hikmet e. Belê gelê temaşevanan me li vê derê weşana xwe ya zindî em ê bi dawî bikin na berekê em ê bidinê de. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahî Rabbin û Rabbê alemê ye.